Li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro ezmûnên refa nehan yên serbest dest pê kir û sibê jî yên refa dozdan dest pê dikin. Ev ezmûn li deh navendên li kantonên Cizîr, Firat, Tebqa, Reqa û Helebê pêk hatine. Ev ezmûnanê hanê jî li kêleka ezmûnê me dîtir yanî sîstema nirxandinê ê me ê ji refê hefta heya ê niha tê kirin ewana. Di heftan berdewam be ye ya xwendekarên navîn û amadahî ye. Rojekê navîn e rojekê jî amadahî ye. Xwendekarê me ya navîn 159 xwendekarê me heye xwe qeyd kirine û xwendekarê me jî ya amadahî jî dûrî 553 xwendekarê me heye. Va derfeta ji xwendekarê hane ji saleke di diya sisiya ya bîtir jî hîn hinek hene xwendinê xwe ji mêj de terk kirine. Mesela ê amadahî ew na jî bînê wan bînê xwendekarê dibistanê ew. Pola nihan dixwînin, em şagirtên herê azad in û em hêvî dikin hevalên me em zimanê xwe yê dayikê bixwînin û ew qas zehmetî me re derbas bibe, em ê berdewam bikin xwendina xwe, em serkeftinê ji hemû yan re dixwazin.